bipeyivin, me nedikarî. Herî pir jî tiştê ku Rêber Apo ser sekinî çi bû rêxistinkirina tîk pêk bînin. Pekî di van pêvajoya ku Rêber Apo dinirxînê de, di van pêvajoya mijara de em çiqas wek şexs xwe lêhûrbûn dikine, em çiqas mesela rewşê xwe berçav dikin, biçin li derya bidin însana îqna bikin bînin kar. Meze ev muşkilekî me yî sereke. Eger nîqaş bikin hinek tê fikrê xwe mirov karê bînin ziman. Rastî jî ser van mijara jî ez bêjim îro. Yanî birî mirov çiqas başî û çiqas qencî û çiqas xêra Xwedê û serokatî be, ne jin azad bû û ne me pîşa fermana girt û serokatî ê xîret û namûsê ê miletê bindest e. Serokatî ne ji ber şexsîteke xwe we kir, ne ji malê dinê we kir, ne ji dewletê we kir. Çima dî milet. Serokatî em nehatin. Serokatî kir dest, wek sê beşe me kir dest. Beşa. Yanî em di kêfxweş ne li Şingal e, yanî jinên Êzidî ya jeşe ava kirîne, yanî gelekî em di kêfxweş in, yanî dayikên me em yanî perwerda bîn xwe perwerde bikin da em heke ferman hatin pîşa me em xwe bi rêxistin bikin, yanî niha gelekî kêfa me tê yanî Keçên me, kurên me el şerê ê dijmin dikin hemberî dijmin xwe naçimîn. Li bazaran hatan hatine firotin, hatan hatine qetilkirin. Her rastî em êşa wan çandî em bikişînin jî em nikarin. Ji ber êşa wan gelek ya awa, ji ber zehmet e. Û rastî hêzên me ser vê hêzên me vê derê ava bûne. Li ser mesela ser van hêza wan xwe perwerde dikin, em tên vê derê perwerdê bînin. Ji ber ji ber em weke fermaneka dî neyê serê me, em dîsan fermanan derbas nebin. Rastî em perwerdeyê çendî bibînin jî perwerde ji me re kêm in. Ji ber serokatî gotiye perwerde perwerde. Ji ber em em jiyana xwe de em perwerdeyê bibînin mesela wisa jî em perwerdeyê bibînin rastî ji perwerde kêm in. Rastî hêzên me gelekî ser vî esasê perwerde hatine avakirin. YBŞ hate avakirin, Asayîş hate avakirin, PADÊ hate avakirin, sazê medî, dezgehê medî hatine avakirin ser fikrê serokatî. Bi rastî me ser gelekî pejirandiye me ser fikrê serokatî bi rastî em em pir xweş bûn mesela pir kêfxweş bûn rastî ji ber fikrê serokatî em tên vê derê xwe perwerde kirin em tên vê derê em tiştek ji xwe re hilgirin. Miletê bindest wek ciwanê Êzidî wek ciwan em ê ji îro şûnde em ê çi karê bikine, em ê çi bikine, em ê çawa bibin ihtiyacî dît ji ber Rêber Apo zane însanê mesela însanê nerêxistinkirî nika.